Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameyê Jivanê Kewê. Tewerê me yê vê carî li ser wêjeya geştan e û em nûke li mala nivîser û wergêr û rojnamevan û gerokê Kurd Bedel Rev ne. Mamosta tu bi xêratî spas bi ku te em mêvan kirî. Spas, spas bi we jî bo vê seredana xweş û ciwan li mala min. Çîna em çîne pertokxanê me got ne em dê îne vêrê de her wesa bînerê twe tiştekê dî û rengekê dî ji bernameyê bibînin. Be. Mamosta em beriya em biçine nav babetê wêjeya geştan ango em bi erebî dibêjine edebe rehelat. Belê. Ez hez dikim ji cenabê te bizanim ka yanî tu çawa seh dike vê vê têgeha he yan jî tu çi çi pênasê lê dide. Edebê geriyanê pencereka mezin e. Di wê pencerê de em cîhanê dibînîn. Di wê cîhanê de em cografya welatan dibînîn, em tarîxa miletan dibînîn, em kulturê kultur û şaristaniyê xelkî dibînîn. Lewma em dibînîn neî cîhaneka dî ye û rewşenbîriyeka dî ye û edebekî Edebekî giring e û stîneka geleka giring e ji stînên edebê mirovayetiyê hemiyê. Yanî ew jî corekî hunerê ye. Yanî wekî edeba yanî edebeke yanî taybet e. Şengestê xwe hene, dibêjin binemayê xwe hene. Belê. Eger em bizivirîne wek dibêjin rehendên wê yan jî rehên wê yê dîrokî bo kîj serdemê dizivirî Seyda? Rehên wê yên dîrokî dizivirî bi wextê bin Betota û bo wextê berî bona Mesîhê Pîroz jî her wesa dizivirî. Berî bona Mesîhê Pîroz dizivirî û wextê Futuhat Îslamîye ew jî dizivirî wextê îştî wextê Misrê wextê îştî li Misir hinde wefdên xwe hinartîne Ferensa û piştî hingî zivirîn bo behsî Ferensa kirin. Nayê tarî bes nûke di wextê nûke de edebê geriyanê û piştî werara cîhanê û pêşketina teknolojiyayê edebê geriyanê piştî bi teyarê mirov dê çît yan gelek cara bi tombêlê dê çît berîkê rengekê dî bo di wextê Ibn Battuta de piştî ji welata de çît bo welata bi rêkên sanahî. Bes nûke piştî teknolojiya ya hatiye guhartin. Em çîn bêjîn Pîçekî kêmtir lê hatî ji berîkê bes berfirehtir yê hatî bi zanînê û bi rewşenbîriyê. Belê, belê. Seyda ez hez dikim tu yanî wekî gerok ji me re behsa ezmûna xwe bike ka te çi ezmûn heye di vî warî de? Ezmûna min di vî warî de ne ya evro ye û ne ya dî ye, di zivrît di temenê 12 saliyê de. Îhtîmal e min negotiye di hinde bernameyê di hinde bernama de. Di zarokîniyê de 12 saliyê de min gelek hej bajêra dikir, hej gunda dikir. Vêca da çikem da telîsekî da ez gel xwe bem da çime hinde gundên bajêrê Mîsil digotinê wekî Reşîdiye, wekî Qereqoş, wekî Bertille, wekî Tilkêf. Da çim gînîkekî gel xwe bem pêlavê tlastîkî yê dikevin min dikirîn û da êm wa pêlavê tlastîkî da li bajêrê Mîsil Firoşim da ser û şinî pêlava çêken. Di vê halê de ez şiyam bi xwe diravekî bînim û ez şiyam hinde gund û bajêrê bajêra ez bibînim. Lê wextê min amadeyê amadeyî li Mîsil xilas kirî. Me zankoya Mîsil li bajêrê Mîsil ya heye û zankoyeka pêşkeftî bû. Bes heza geriyanê li nik min gelek peyda bûbû. Ez çûme Bexda bixînim. Çûm zimanê rûsî li wêrê min dixwend. Vêca li wêrê jî Ez mirovekê serbest bûm. Hemî pêşembiya û eyniya de rabim da çim çime bajêrekê dî, wekî Beqûbe, wekî Dîwaniyê, wekî Hille, wekî Necef, wekî Kerbela. Min hej bajêra dikir û bi taybet bajêrê dikevin. Bajêrê dikevin yê dîrokî. Vêca ji wî wextî were 12 saliyê de ez hej edebê geriyanê dikem. Lê piştî ez çûyme welatê Nemsa û piştî derfet bo min çêbûy, Pasporta Nemsawiya di berîka min de, parêt min ê di berîka min de, jiyaneka xweş û ewî dî, bi cih hema bi dinyayê bi xwe ketim ez. Te yanî teqrîben heta noke tu li çend welata geriyayî? Ew em neşîn bêjîn tu li çend welata geriyayî. Gelek vê gavê ji kurdêt me, ji siyasetmedarêt me, ji xelkê me dê ên di heftiyekê de dê çine heft welatêt Ewropî, dê çin wênekê li ber Burc Îvil girin. Piştî hingî dê çine Elmanya, Wênekê li Berlîn girin. Piştî hingî ji Elmanya dê rabin çine Stockholm, li wênekê li senterê Stockholm girin. Dê êne Vienna li katedrayê. Li vêrê hinêriya nivîserî di wan tiştêt ku. Ney ragihandin negihiştiyê. Ragihandin tiştê kevin. Bara pitir vê gavê ez hej bajêrê di gelek mezin nakem. Ez hej wan erda dikem ew ê di xelk hêşta negihiştînê, ragihandinê negihiştînê ser binivîsin. Lewma dîtina min iştî bû cîhanê bi çavekê kurdî ne ew dîtine ewa geştiyar çinê teswîra li nik kenîsa bigirin, li nik Burc Îvil bigirin tiştê wesa. Li caya min Hindek ka vê gavê ştî di bajêrê Duhokê de îhtîmale gelek biyaniyê heyn bajêrê Duhokê bibînim bi çavekî ku hîn bi xwe xelkê Duhokê nabînim bi çavekî. Nimûneka geleka biçîk berî çend rojeka ez di kolanekê re çûm dibêjinê taxê Zozan berîkê digotê mehela Qereça wênek min li ser hinde dereçka girtin hevalêt min vêca min li ser nivîsîbû ev e ne Gizîra Siqliya ye û ne Dubrovnîka Kroatî ye ne wî dî ev e taxekê Bajêrê Dihokê ye, taxekê hejara ye, çinkî ciwanî û resenatiya mirovayetiyê taxê di hejara de. Biraderekî gotî Seyda, ez çendî tu wê kolan nêzîkî kolanê têm û çim difnê di xwe digirim. Bes te wel me kir ku em hej kevnatiya bajêrî bikin. Seyda yanî li bajêra jî tu hej cihê kevn diket barabtir. Boçî? Bajêrê kevn ev e hêleka sor e li dinyayê xirê. Hêleka sor e. Boçî? Bajêrê kevn tarîxa bajêrî ye. Tarîxa bajêrî ye. Ew bajêrê eslê dijîn, bajêrê Graz, bajêrê kevn yê bûye di lîsta UNESCO de ya UNESCO de ya mirovayetiyê. Yê neşêt bajêrê kevn biparêzît, ew neşêt bajêrekê nî ava biket. Bajêrê kevn Vienna yan bajêrê min Graz. Ez bû çi ez gelek dî dê çime Ewropa dê ême rojhelatê wekî welatê Mexrib dê çime Tunis wekî Misrê ewa ewan yê şiyayên xwe parêzin xwe parêzin. Ney kolanê twayê dikevin il bajêrê Fas an il Meknas il dîma hîka dinyayê dê ên bes dê sehkenê yan bajêrê Şefşawn her wesa yan hinde gund yê diheyn li Nemsa gundekê hey dibêjinê Haliştat Haliştat Sîniyê dihatin ew gund dikevîte ser lêva golekê golekê buheyrekê Sîniyê dihatin yê teswîr kirîn ya kopî kirî ew gund xirê kopî kirî û gundekê dî nesxa Sîniya ava kirî Sînê. Vîca tişt ew e, tiştê kevnatî bête parastin. Gelek cara min ê gotî, kevnatî pêdiviye bête parastin da mirov çê tarîxa xwe biparêzît. Seyda wextê tu çiye geştê, yanî cenabê te wextê tu çiye geştê, tu çi digel xwe dibet wekî alavê kar? Tu çi digel xwe bet? Wextê ez çime geştê, pasporta min a di berîka min de, Hinde diravê di berîka min de, menzerê min ê di berîka min de, pertûkeka di berîka min de li ser wî bajêrî. Çinkî boçî di vê pertûkê de hinde tiştê diheyn dokumentar wethaiq ka ev bajêr e, ev welat e, çendê mezin e, nifûsa vî çend e, ev tiştê di wethaiq e neşêm teserrufê tê de bikem. E neşêm. Bes ya dî tiştê dî ew bi çavê xwe Cîhan an ew bajêr an ew welat bi çavê min. Ev e tiştek. Wextê ez çim diravekî jî ez gel xwe dibem, ez najîm wekî geştiyarek. Ez ji dijîm wekî kurê wî welatî. Ez naçime hotêlê çar stêr. Ez çim hotêleka heke hotêl bît an zistan bît an ewî dî bît hotêleka gelek ew ê di feqîrê wî welatî çinê û eger havîn bît yan bihar bît ez xîveta xwe gel xwe dibem û di xîveta xwe ve dinivim. Û hêska xwe jî ya digel min hemî gava çanta min de du darin dê ba beyna du dara û dê dê tê da nivim. Vêca ew solotatê wê rê navêje te kî tu Ne manê ne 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 min pasporta min a Nemsawî ye û wextê ez çim neye naçim xîveta xwe li hemî erda vedem li wê rê kempê diheyn xîvetgeha diheyn yê digeştiyara. Vêca dê beradeyiştî bi tanişta min ve êkê Ferensî ye êkê Espanî ye êkê ewî dî Bes li hind erd daştî li Mexrib serê çiyayê Atlas kes wêrê nebû min xîveta xwe li serê çiyayê Atlas veda bîra min tê tava heyv bû ez sod bera demê hindekê li dor bandorî min yê riqasê diken derket me ji derve hinde meymîng bûn zadê min bir û qazank diviyan deng hatin meymîng bûn hatine min li wêrê. Belê. Belê. Seyda yanî vêca tu tîbînî xwe çawa çêdiket? Yanî mesela tu çawa ser bajêrekî wekî em me girtî em behsê Mexrib bikin. Şefşaw mesela. Belê. Tu tu çi dinivîsî? Tu tu bi qelemê, bi kaxezê, tu tu çawa bi tîpîniyê xwe heta tu tiştekî. Deftereka li gel min, hemiyê tîpîniyê xwe ez dinivîsim, va tişta tîpînî ez xira dinivîsim û kompûtereka biçîk jî ya ya digel min hey. Çimkî vê gavê heger şi'r bît, eger terceme bît, heger çî tiştê ez binivîsim, Ez li ser defterekê ez va tişta dinivîsim. Li wêrê wa erdê ez çimê jî wan erdê ez çimê dê bînî dê çime ştî goristana dê çime bajêrê dikevin dê çime xaringehê wan dê çime tiştê wayê dikevin ney têkeliya xelkî dikem têkeliya taxê hejara dikem naçime Ewan cihên xwe xaringehê twa, çim wan xarinê twa dixwim çawa vê gavê îştiyê hingê li Dihokê dê çina xaringeha Qeliya Mihoyê Siyarî an Ebû Îmad ewê li Sîkî ez çim erdê dixwe sewasa zadî dixwim ena ra çim çime Malta û Şindoxa û Bêsra. Cihê şebî yanî. Cihê şebî çimkî tu daş wî şebî da tu fêr bî çimkî metbax metbax xaringeh ya welata ew kulturê welatî ye. Kulturê welatî ye. Tu dê Kulturê wî welatê helsengînî id xwaringehê wan şebî de. Belê. Belê. Seyda yanî ji bilî va cihê tu çi ye? Yanî tu mesela tu ziman mesela ziman jî muşkîle ye min e. Belê. Yanî tu çawa yanî xwe diguncînî digel zimanê wa welata. Tu çend zimanan dizanî? Min min zimanê teyn, zimanê min yê kurdî û zimanê min ê erebî ji ereba bi xwe bi qewettir e. Min zimanê îngilîzî heye, min zimanê elmanî heye. Min zimanê rûsî heye û berî kêm zimanê hindî jî hebû bes hindî min ji bîr kir. Ya zimana min çi muşkile asteng nexweşî di zimana de nîne. Ez bi hemî zimana diavim û ez î zimana fêr dibim jî. Nayê digel zimana ez û ziman digel êk zî diguncîn. Bel. Seyda yanî bara bi tir tu kîş bajêr yan jî kîş welat tu pê daxbar bû? Her welatekî yan her bajêrekî Taybetmendiya xwe ya hey. Taybetmendiya xwe ya hey. Bes bara pitir îştî ez pê daxbar bûyîm. Bajêrê Şêfşawinê Mexrîbiye bû çî? Çunkî nivîserê gerok li zarokîniya xwe digeriyêt. Li wan rojê di zarokîniyê digeriyêt, li wan kolana digeriyêt wextê dixandî. Ev tişte min li kîrê dît, li bajêrê Şêfşawin min dît. Çunkî wî bajêrî ez zifrandim bo rojê biçîka biçîkatiyê. Bo rojê heko ez çime wêrê wesa bo min diyar bît ku ez yê di salê di heftê de li bajêrê Mîsil dijîm. Yani Xelkê wa. Tiştekî hevbeş hebû navbera Şefşawn û Mîsil de. Belê êk kolanê twayê dikevin, kolanê twayê dikevin, du besateta wa û mirovê di sadeya sadeya wa ya kevnatî Û sê, hejêkirina wa bo xelkî, hemî tişt tu dê bînî nivîserê twa heş ê ku du diken, hunermendê twa heş ê ku du diken, nayê hejêkirineka mezin tu wî bajêrî da min dît. Belê, belê. Seyda, cîhan bi çavên kurdî. Belê. Cîhan bi çavên kurdî û bi erebî jî El-alem bi uyun kurdî ye. Ev pertûka he ya cenabê te ye mane? Belê pişka yekî ye ev. Pişka yekî e. Yani ev ev hizra he çawa hate te heta te ev pertûkekê wisa çêkir? Yan jî tu eger dîfram dê bijne te tu çawa sehd ke cîhanê bi çavekî kurdî? Belê. Ev pertûke ez min bû govara Sewt-ul Axir nivîsî. Ez tîneka wa bûm ya Sewt-ul Axir. Nêzîkî 12 sala, 13 sala laperê belê laperê nîvekê yê min bûn tehqîqê min dîtina min bû dinyayê ku çûma welata min dikirine xeleke min bû hat nivîsîn vêca piştî hingî ev e xir min xirt kirin. Hemî min xirt kirin. Heta dem hatî rojekî ji roja dezgeha xanî pêwendî bi min kir û bo xelatkirina min gotî em dê pertokekê jî çap bikin. Min gotê pertok hê amade ye. Ew geriyanê dixwe hemî min xir kirin û hemî wê ne yê di pertokê jî hemî bi çavkê kamîra min bûn û min bi wa hinartin di ahenga îmzakirina pertokê û xelatkirinê de her du peyv hatine kirin. Ev e çêbû vica ve pişka yekê û pişka duwê jiya têt nûke û çendî jiyan berdewam bît û bijîn di her geriyan jî berdewam bin. Seyda yanî cîhan bi çavê kurdî. Belê. Yanî ew ew çave wekî çi kamîrê te te lê kiribû? Te çawa seh kiriye cîhanê bi çavên kurdî? Çavê kurdî yê min êk ke wek mirovekî kurd pir hez jiyanê diket. Heş mirova diket, heş xelkî diket. Bi çavekî ku çawa tu dê xelkî qane dikey wextê ez digel xelkî biyanî pirîn me xarê, li gel te piştevanî, piştevan bin bo te û bo doza te û bo gelê te û miletê te ku tu wek balyozekî mirov mirov bî bo xelkê xwe ku çawa dê cîhanê gehîniye wa jî. Vêca ve her du berî berovajî bûn. Min bo xelkê xwe îna cîhan û her wesa ew welatê ez çûymê jî wek balyozekê Kurd li wan welata min semînar li wan welatayê dayên, her welatekî min şereka nivîsî digel xelkî çinkî her êk ji me wextê derdikevît ji derveyî welatê xwe ew nînerê welatê xwe ye. Vêca yan ew ê di beramber dê keyfa wa bi te û welatê te yê ên yan dê hizar cara nefretê li te ken û li welatê te ken roja tu dîtî. Li ser te dimînît û şaraziya te û diplomasiyeta te çawa tu dê nama xwe gehîniye wa. Seyda tu balyozekî siyasî bû an tu balyozekî rewşenbîrî bû bara bitir? Ez û siyaset qet pêk nakeyn. Siyaset tiştek e û edeb tiştekê dî ye. Çimkî eger nivîserî, ez dibêjim wek nivîser, nivîserî du rêkê diheyn. Rêkek ya hey bo tarîxê û navê wî bimînît bo tarîxê û bo gelê xwe. Nivîserê siyasî armanca wî ew e, Armancê bercewendiyê xwe yê taybetî û edebê xwe, edebê xwe û yê welatê xwe bikete pirek bigehîte armancê xwe. Vêca ya min ya êkê ye. Yanî tu balyozekî rewşenbîrî bûyî. Yê rewşenbîrî, yê mirovayetî bes çi ye? Li vêrê ez behsî wekî îştî li welatê Meksîk min semînarin dan li ser miletê Kurd, se miletê Kurd. Te behsa nehametiyê serê we hatî te nekirin Seyda? Ev tişta xir min bûwa behs kirin. Ev tişta xir min bûwa bes siyaset tiştekê diye. Tu behsî jan û janê di gelê xwe bikey û miletê xwe bikey û çi bi serê miletê te hatiye ev e pêwendî bi siyasetê ve nîne. Ez nabînim tiştekê siyasî, ez bînim tiştekê mirovayetî ye. Seyda yanî Tu nabînî ku edeba edeba geşta wêjeya wêjeya geştê yanî ev edeb rehilat. Belê. Yani cara dibîte wekî pirekî di navbera du du miletan de yan jî du rewşenbîriya de yan jî du du tesewuran de. Belê. Tu wekî Bedel Refo yani te te çawa dît ev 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 biwarê he? Wekî berî nûke jî bi gotiye te Ev e pireke li navbera du rewşenbîriya, wekî te gotî, mabeyna du kultura. Vêca ev e li vêrê dimînît, evî kulturê xwe yê kurdî tu dê çawa gehîniye wa û kulturê dî jî dê çawa gehîniye va. Belê. Te çawa xwe li wek dibêjin cîhana dîtir xwe da qebîlkirin wekî kurd, wekî nivîserekî kurd. Ev e berî nûke jî nefsa tiştî min gote te ev e li ser te dimînît. Wek nivîserekê kurd tu dê çawa pê diplomasiyeta xwe, bi hizir û bîrê xwe, bi danûstandinê xwe, bi rêniştinê xwe digel xelkî vêca li wî li wan welata ez ê digel hejara rêniştî, min digel hunermenda rêniştî, min digel siyasetmedarê wan rêniştî, ta ez ê digel muhafizê wan rêniştîm, digel wezîrê wan ez ê rêniştîm. Bes va tiştî tosa ez nayîn me. Bes hinde tişta ez li ser ewî dî dikem bes ke qeziya kurdî ya terhkirî ye çinkî ew çawa bêjime te ew stîna babetê min e ku wek kurd û Kurdistan digeriyanê min de. Seyda tu yanî dîdarekî ya xwe da dibêjî yanî min ew xelke ne wesa digel wa diaxivîm da ku dibêjin etfa wa rakêşim. Ne. Belku te çi dikir? Etf tiştekê dî ez neçûyme etfa pirakêşim, ez ne mirovekê gerokim, ez divêt ez bi we bêjim em miletekîn, xudan kulturîn, xudan stranîn, xudan edebîn, xudan tarîxîn, xudan şoreşîn. Ez naçim bêjime wellahî filan rijêmê ho bi serê me ye înay em ê ti ewî dî bikir giriya wa bînin bi filan tiştî ne. Ez dê çim Ez çi cara tiştekî ez ê bi te bêjim, wextê ez çûyme Bexdad salê di 80 de deyka min gote min, gote min dawo çi cara xwe nebîne ji kesê biçîktir kî bît û her dem seh kes çavê tu yî û heke carekê tu mezin bû jî kesê ji xwe biçîktir nebîne. Vica ew welatê ez çimê bawer bike min çi cara xwe ji kesê ji wan welata biçîktir nedîtiye her min ê dîtî wek mirovekê kurd Bi mistewayê xelkî û bi rêza xelkî vêca çi siyasetmedar bin, çi ewî dî. Ta carekê parêzgayê bajêrekî ez dawet kirim çi menikî li wêrê min gotê ne ewilî tu dê ê ya nik min paşê ez dê menik te li mekteba te. Û rastî jî ew hata nik min nik xîveta min paşê ez çûm sera wî da. Seyda wergêran em behsê maşallah manê te te serboreka gelekî mezin heye rojnamevanî wergêran. Serbora 44 sala ye. Serbora 44 sala yanî wek dibêjin ne ne kêm ne tiştekî kêm e. Em behsê wergêranê bikin piçekî. Belê. Wergêranê sala 77 min dest nivîsînê kiribû bi zimanê erebî. Bes sala 80 81 wextê ez çûyme Bexda Bixînim, min dît hozanvanêt Behdîna yê di vêrê yê tine niyas bûn li Bexda, kesê ne diniyasîn. Û ev e ez bo dîrokê vî tiştî dibêjim, sala 81ê. Min dest pê kir tiştê twa bixînim, bixînim, bixînim. Bes du babet hatibûne nivîsîn ser edebê kurdî yê Behdîna di govara El-Theqafe de min dîtbûn. Min dest pê kir edebê Hozanvanê Kurd. Kovareka Iraqî bû? Belê, ya Iraqî bû, belê. Ya Doktor Selah Xalis bû li Bexda. Yê çep bûn ew. Min dest pê kir di baştirîn govar û rojnamên Iraqê belave kem û bû cara êkê li Behdîna pertokekê yê di şairê di Behdîna ez çêkem. Bo tarîxê dibêjim, min nevêt ez bibêjim ke ez Çunkî kê ez hejê nakem êk strana bo bejn û bala xwe bêjît. Wethaîqêt heyn, dokumentarêt heyn, êkemîn berhemêt behdînî min ê terceme kirîn bo zimanê erebî û heta nûke jî hejmareka mezin min ê wergêrayn bo zimanê erebî êk ji wan a eva li ber destê te ev e ev e El-Nesr Şuara min Wetan El-Thelc Wen-Nar ev e Wezareta Rewşenbîriyê ya Iraqê 2013 2013 ev pertûke çap kir. Dikevît 360 lapera ev e qapê mezin e û heger em biçîk dibîte 720 laper. Ev pertûke 66 hozanvanêt deverê ne, sê şiwa çar şiwa Kurdêt Sûriyê ne, sê şiwa çar sê ez dibêjim yê Silêmaniyê ne, yê dîxir yê Dihokê ne. Ev e û piştî hingî min gelek govara û rojnama û xwe heta min ji dervey Iraqê min tiştê xwe tinart pirêka posta û berîdê û min tinartin û piştî ji li Nemsa wextê ez jiyam li Emrîka li govarê tu min belav kirîn yê bi erebî derdikevin li Beyrût rojnama Sefîr min belav kirîn Erdon rojnama Distor min belav kirîn li Kanada Sadel Mehcer min belav kirîn li London li Quds el Erebî min belav kirî li Zeman el Londeniye min belav kirîn li gelek erdê dinyayê şi'ra kurdî hozanvanêt kurd yêt me min dayne niyasîn. Te ew bara bi li cîhana erebî dana niyasîn. Belê. Manê li vêrê cîhana erebî û zimanê erebî ev e dergehê me ye bo cîhanê. Eger tu tiştî newergêrî bo zimanê erebî bi zehmet biçît. Çunkî piştî hingî ji zimanê erebî îhtîmal e bîte xêr ziman, zimanê fransî, îtalî, espanî. Bes ema heger her bimînîn em berhemê me bes yê kurdî bît, bar bike ji ta ji sinorê Duhokê na derkevît. Te bo Nemsa nedan pêşkêşkirin? Ev eno ke li pertokxana Nemsa jiya hey bo caliya erebî. Vêca ev pertokê min xir ev e yê li pertokxana Dewletê Nemsayê heyn ew pertokxanê yê giştî û zankoyê wa jî yê heyn û ji bilî hindê jî ev e min gel xwe bir her welatê ez çimê pertokê kurdî ez gel xwe dibem wekî min ê dibirîne pertokxana Iskenderiye va mezin ya dîrokî min ê dibirîne belê camê zankoya Eyn Şemis zankoya El Qahira min ê dibirîn min ê dibirîne zankoya Ebdilmelîk Se'dî li Tetwan, min ê dibirîne Tence, min van welata xir pertokê dixwe min ê digel xwe birîn û xir ji wasiyana min û ji berîka min. Belê. Belê. Seyda yanî me behsê rolê wergêranê jî dikir. Taban wergêran te bo çî meselen ne ne wergêran bo zimanê Elmanî yan jî Min tiştê hey min min yê hey tiştê hey min ê wergêray bo zimanê Elmanî jî. Û li govara jî yê belav bûn ji dervey Elmanya. Min niyet bû her hozanvanekê Kurd ez pertokekê bi wergêrim. Êk ji tî nimûne ev e hozanê Doktor Bedirxan Sindî ne dem Senawber. Min ê wergêrayn hozanê hemî hozanê te wergêrayne erebî. Erebî min ê wergêrayne erebî. Hozanê Ebdurehman Mizûrî Hemî min ê wergêrayne erebî bes dîma hîkê min dît ez çiyam bo xira wergêrim bes ez rawestiyam. Rast çinkî min xwe bi mijarekê dî ve. Min mijîl kir mijarê edebê nemsawî û her wesa mijarê edebê geriyanê. Belê û wergêrana min niştî di salê 80 de ne bes bû kurdî bû erebî bû. Çunkî min ez derçûyê zimanê rûsî me li Bexda, Kulîça Adabê sala heştê 85ê û di sala piştî 85ê heta sala notê noto êkê min gelek berhem ji rûsiyê kiriye kurdî û erebî li govar rojnamê. Wekî çi seyde mesela? Hozan hozan hozanê hozanvanê twa yê Sovêt neyê dikevin. Çunkî me wextê li zankoyê me dixwend me edebê rûsî di qernê nozdê de dixwend. Wekî Dostoevsky, wekî Turgenev, wekî Mayakovsky ev xir me dixwendin bi zimanê rûsî. Belê. Belê. Te çi çi mesela te çi şi'rê kurdî nekirine zimanê rûsî? Ne, ne şi'rê min ew hêz nebû. Min ew hêz nebû. Belê. Çunkî ziman ne ziman ne ew e tu du zimana bi tenê bizanî. Ziman ew e tu du kultura jî digel bizanî. Ziman ew e tu adat û teqalîdê her du kultura jî bizanî. Ya minasebe 31 sal ez li Nemsa pitirî ku ez li Kurdistanê yan Iraqê jiyay me ez li welatê Nemsa jiyay. Te jiyê xwe teqrîben nîvek li Nemsa derbas kiriye. Belê. Belê. Seyda dibêjine te Sindîbad il qesîde li Kurdiye li Mehcer. Belê. Baş e ew mehcere yan jî ev menfaya he ya te bi xwe bi xwe ye te pê xweş e yan jî tu tu mecbûr bûyî çûyî wê rê. Ew sala notoêkê piştî koça milyonî em derketîn em derketîn em hemî mayne li kempekê piştîngî berahiya xira dewleta Nemsa hat em birîn em ne ez ne revî bûm ne ji kurda û ne ji kurdîniyê em revî bûn ji rijêmeka kevin ji rijêmeka kevin. Bica ku em gehiştîne Nemsa Me jî dît hema em li wêrê mayin û wextê mirov derbeder dibît em çîte ji dervey welatî rojava mirov hizirê diket her dê rojekê zivrî teve bes mirov li vê halê dê berohdetê piştî sîh sal diborin 20 sal 20 sal diborin sîh sal diborin Mirov dê sehkete sistemên wan welata û dadweriya wan welata û jiyana wan welata dê mirov ête girêdan wê rê bibe. Dê mirov xerîb bît ête welatê xwe, dê mirov berxwe tê cîhaneka diye, alemeka diye, vêca mirov dê mênît helawîstî. Mabeyna erd û esmana. Hinde tiştê teyne ştî li Nemsa di dilê xwe de se neşêm bikem, se xwe qebîl nakem û hinde tişta li vê rê jî ez neşêm bikem. Vêca mirov dimînte helawîstî mabeyna herduka. Îca şîna mirov mîn te helawîstî ez çim xwe dinyayeka dî dibînim. Belê. Yani te te niyet nîne tu carekê biye Kurdistan û bimînî têdî neçi te Nemsa. Ma dê çi kem betaliyê zêde kem paşî li vêrê. Belê. Ez bê me vêrê dê betaliyê zêde kem dê çi kem. Tu li wêrê bi tir çêt kar biket yani. Ez pitir li wêrê kar dikim. Belê. Belê. Seyda te çawa yani şiyaye rojnamevaniyê û tercemê û va tişta hemiya pêk va kom ket. Manê min gote te ez min şi'r dinivîsîn. Piştî şi'rê ez çûme tercemê. Ew bi xwe tiştê tê di gel wextî tê. Piştî tercemê rûsî bi xwe tat min rûsî dixwend. Piştî hingî ez çûme Elmanya rûsî teqrîben bo zimanî min divê tiştekî bêjim ziman çendî tu jê derkevî jê dîr kevî Ziman namirît, ziman di serê mirovî de dinivît. Dinivît ziman. Vê gavê wextê ez çûyme Kazaxistanê sala 2009 ba dibêjim an Kîrgîzstanê ew ziman careka dî zivrî vennik min şiyar bû. Ew ku yek mirovî taxvî careka dî şiyar dibî te ve ziman. Piştî wekî min gotiye te xewna min bû edebê geriyanê, geriyan jî hemî edeb hemî êk e, hemî êk kanîk e vêca çawa tu ji wî ji wê kanîkê bi gilasî vexwî, çi tu bi tirarkî vexwî, çi tu bi qazankê vexwî, tu bi çi çi vexwî her ew kanîk e. Belê. Seyda yanî ev mana te ji dervayî welat û geriyana te li va qas welata yanî çi ezmûna te ya şexsî zêde kir wekî şair dereca yekê? Belê. Bo min gelek tişt zêde kir. Vê gavê gelek şivêdî ez digel hinde hevala bûm. Nêzîkî teqrîben çar saeta ez ê bi wa axiftîm. Li vêrê babet mişet bin. Wekî em nûke di nîveka dihûk da dê digel êk rîn nexarê. Tu dê çiye dewama xwe key, piştî dewamê dê çiye mal çend saeta nivî, çiye nik hevalê dixwe, te çi serborî nîne di jiyanê de. Tiştekî hema rotînî ye. Dê nivî, şiyar bî, xarina xwe xey, te çi tecrube nîne digel miletan, digel xelkî. Ev serboriye mişe dibît û dewlemend dibît. Bi têkeliya te digel xelkî, digel mileta, digel ewê dî. Ya ya min jî ez çiyêm nayê vê gavê. Bi babeta heta sibahê ew tiştê ez jiyayim ez pê biavim û beramberî min hema bes guhê xwe bide te min. Ev ji serboriyê di jiyanê tên. Vêca di şerê jî de eger em vê gavê ew pertoka min ya kî şiket pertokê destekê destê te de a ve Etfal el Hind Ellemonî ev e du beş e. Êk bi şahadname ne li ser min û pişka dî şerêt min in. Her şerek li welatekî ya hatiye nivîsîn. Çawa vê gavê wesfê va biçîkê tindiya dikem Etfal el Hind çi nîşa te de biçîk in. Biçîk in çi nîşa te de. Min di qenatekê jî da got evan biçîka em çûyne cihê şînwarê tindiya ew ê di Bisirmanê Efxanistanê Mexol heko çûyn ava kirîn vêca ew nûke li nik Ekra li nik Çaypor xir ew hind ji wan şînwarê wa dijît. Vêca ev biçîke tindiya qelema difiroşin. Qelema difiroşin. Min jî ez pêtivî wa qelema nebûm xir nexş bûn wa wî dî min got ne ma herî şingo dê çend rupiya de me hingo û min çi qelem nevên. Êk ji wa êciz bû got min ma xwe ne em digeriyên tu dê pareyî deye me. Sexo qebîl nekir kerameta wa qebîl nekir bê bê tişt şûl mirov para bide te wa. Ev e manê ve tiştekî gelekî hinêriye bû. Vica zarokîn ya min jî îna pêş çavêt min, çawa ez spasiyam, çawa vê gavê gelek cara min ê gotî jî min çi zarokînî bi heyata xwe nedîtiye. Seyda tu bo çî bara bitir yanî berevçîna hejara û destkurta dijît yanî bara bitir. Ev e îdeolojî ye yan jî wekî rewştekî kesayetî ye. Hema bêje min tu bo çî li beroşkê dijî. Nefsa tiştî pûçil beroşkê jî. Ev hevalekê me rojnamenivîseke min newêt ez navî bêjim rojekê hat gote min Seydayê Bedel hevalê te hemî bûne sefîr, hemî bûne wezîr, hemî bûne rêveberêt giştî, hemî bûne xudan vîlle, îşnîka tu hatiye ve û li taxê beroşkê bi xwe şiqekê dikirî û hind tu yê bi keyfî. Min gotî manê te bi xwe bersiva xwe da. Hind Tu yê bi keyfî. Ma kengî ew ê tu wezîr û xudan vîlla û sefîr hind bi keyfin ez ê digel wan rîniştî me xarê. Di bes bo te gazindê tu xwe ken. Tu zanî çendî jiyan aloz bît nefsiyeta mirovî tu wastiyêt. Vê gavê gelek cara dibêjim xweziya ma ev şeqe jî min e ba xîvetek me heba da ez mirtah bim nefsiyen. Jiyana wisa ye tu dê ji hejar û feqîra tu dê ciwaniyê bînî, resanatiyê bînî, mirovayetiyê bînî. Îhtîmal e Eger şiqa min ev e, li nik hinde taxê dîba îhtîmal e dizî ker kedibanê. Bes cîranê min çavê xwe didenê. Mirov cîran li cîranê miroviyet hejar. Nayê xir jiyana nikwa dijîn. Belê. Seyda min pirsyareka domahîkê heye rastî. Hege em bêjin dîplomasiya rewşenbîrî yanî ya seqafî. Çi ye heger em te îtîbar bikin balyozekî rewşenbîrî? Êk têt karîzma wî rewşenbîrî. Ma rewşenbîrî hema bi xwe çi ye rewşenbîrî? Em dêyîn rewşenbîrî çi ye? Rewşenbîrî ew e çawa tu dê kartêkirinê li ser xandevanî key. Çawa tu dê kar kartêkirinê li ser mirova key. Vê gavê ji tî Pûşkîn di qernê nozdê de wextê şe'r dinivîsîn, Berî bigehîte miletî xelkî digehişte desthilatê şi'ra wî xwe heta Qeyserî diviya Pûşkîn nefîket. Rawêjgarê wî gotiye heke tu nefîkey di wî yek wî keye qehreman hema pêle bimînît. Li vêrê diplomasiyeta tu wî dimînî çawa kartêkirinê digel xelkî biket. Ma eger rew ew rewşenbîr bo xelkî nejît, bo xe mirovê xwe nejît, ma bo çi ye? Eger şinîka li ku vika wê di gelekê te înştîndekê te heyîn, wila dê bi sebaxê pêlava dê hozanekê nivîsin ew bi xwe yê di koçk û telarê xwe de dijîn, nizanît xelkê me çawa Yanî dijît. jiyana wî nizanît. Jiyana wî nizanît. Vê gavê ji tî wextê ez hinde cara çime sîkê bi kosterê çim, bi refê çim, hinde hevalê min seht dikene min, ê baş e eger ez nizanim hejarê min çawa bijît, xelkê min çawa bijît, ez ê çawa şêm şi'rekê nivîsim? Wê. Bel. Mamosta zor spas ku te em mêvan kirîn li dev xwe û tu beşdar bî. Ser çava pê xweşhal bûm. Ser çava spas. Bînerên hêja em bi vê awayî hatin dû mayka vê xelekê heta em û hîn û careka dîtir bimînin şad û bextewar.